Pir kes hene ji min dipirsin ku kî alîkariyê vî xizmetî ez pê re dibim dike. An pir kes hene ji min dipirsin tu vê vîdeoya te beliv dike kî poş vê yekê, kî alîkarî te dike, kî te hîn dike, kî te tê vedide heta ku tu vî karî dike. Ez fikirîm ku xêrî wê kesno kesin din jî hene ku wana niha difikirin ku kî alîkarî vî xizmetî min dikin. Ji ber vê yekê min xwest ku ez vê vîdeoyê niha çê bikim ji bo ez ji we re zelal bikim ku ez kî me. Erê û ku kî jî poş vî vîdeoyetnanê an kî alîkarî min dike ez dixwazim ji we re zelal bikim. Û ez dixwazim xwe bi we bidim naskirin yanî hingî navî min nas kin yanî navî min Azad Kose. Yanî û berî vê jî min çêroka xwe ji we re hewl da ku ez mirovekî nexweş bîm, ez ketibîm û Xudan bi dilovaniyê xwe li min hat dilovaniyê ez sax kirim. Û piştî ku Xudan ez sax kirim û ket jiyana min, rihê xwe kir jiyana min, piştî wê yekê Xudan hevkar dîna pîşa min ku û min ji Xudan hez kir, hezkirinê min ji Xwedê re heye û hezkirinê min ji we re heye, ji milet re, ji gel re heye, ji mirovan re heye. Li ser vê esasê ez bi vî karî ez radibim, gotinê Xwedê ez belav dikim û û ey tişt Xudan didinê pişê min, ez ser wî tiştî ez deyn dikim. Belê. Îcar ku kî alîkarî vî xizmetî min dike, pirs bersîv yanê cewab Xwedê tenê alîkarî min dike. Erê ji ber ku kes alîkarî min nake ez nêziko hevo belkî li gor sê sal hene. Li gor sê sal sê sal nîv hene ez ji demekê ta demekê ez vîdeo ez dadixînim an ez ser mijarin taybetî ez deyn dikim, ser mewadiyan xas ez deyn dikim. Erê hev vîdeoyet no ji sê sala da sê sal hene ez min dest vî karî kirî hev kar bi serî min û xudan tê kirin. Ez ji kes poş min tune, kes ez tê ve nedame ku ez bi vî karî re bim. Tenê hezkirinê min ji Xwedê re heye û hezkirinê min ji we re heye. Ez bi vî karî ez radibim erê. Yanê ez pero ji kesî nabim, alîkarî ji kesî nabim. Li gor ku demê Xwedê ji min re çêdike, wextê ji min re çêdike, ava dike, ez li gor wê wextê ez radibim. Alîkarî we dikim li gor gotinê Xwedê, tiştî min hîn dike, ez ji Xwedan hîn dibim, jê perwerde dibim. Wî tiştî jî ez radibim beliv dikim ku hîn jî fêdê, sûdê ji bibînim. Erê. Û xwestekê vê vîdeoyetnê ez beliv dikim jî çi ye, xwestekê xwe, armancê vî xizmetî ku Xwedê dînayê pişê min çi ye? Armancê xwe ku mirov Xwedê nas bikin, mirov ji Xwedê ve nêzîk bibin. Û zêdebîn jî ku pêşketinek giyanî, hizirî di nav civakê me kurdî de çêbibe ku yanê milet di yalî giyanî de, di yalî ruhî de, di yalî fikir de, di yalî zanînê de pêşketin di nav civakê de çêbibe. Erê ji ber wê yekê. Ez vî tiştî jî ez pê radibim ji ber ku ez dixwazim civakê me Kurdan, miletî min pêşketin tê de hebe. Ez li ser xwe qebîl nakim demê ku ez dibînim miletî min pir hene nizanim zimanî xwe deng kin û ez zanim deng kim ku Xwedê wê nemeta dayî min û ez ranabim alîkarî milet nakim hevû ez dibînim kêmasiyê cem in. Li ser wê yekê jî Xwedan hew min tê vedidê, Xwedan min tê vedidê ez radibim alîkariyê we dikim. Erê îcar xwestek hev bî û ez hêvîdar im ku niha cem we zelal bî ku kî alîkariyê vî xizmetî min dike. Bersîv, Xudan tenê alîkarî min dike, kes tune ne, mirov tune ne, ti munazame tune ne, ti cemîyet tune ne. Tenê Xudan tiştî didinê pişê min. Ez ji wî tiştî behwer dikim, ez pê re dibim nav we de belav dikim. Û ez birayê we Azad Kose Barabî.